Yeka din. Yanî bîtan. Mîr nexweş dikeve û li derdorê xwe digere, êşa wî jî êşeka giran e. Dema wê çaxê weka êşa kanserê çi çareserîkî tune. Bi şêwirmendê xwe derdorê xwe bi şêwirmenda derdorê dicive, dipirse dibê gelo ev êşa min a giran çareseriya wî çi ye? Heye li ba we dermanekî? Hekîmê loxuma wê çaxê hebûne. Dipirse tu çareserîkî nabîne. Ê kesek ji derdorê dibê kî wela dibê min bexşîne rovî, rovî tê dibê mîrê min dibê ha dibê wele dibê dermanê te dibê goştê goştê xezalê ye xezal. Bibexşîne goştê peskûvî ye. Dibê goştê peskûvî dema tu bixwî ew ê ji vê êşa xwe tê rizgar bî tê baş bî. Dibê wisa dibê wisa. Ê dibê rovî wela ev peskûvî yanê bibe nebe ancax tu karî bînî werî tu sere çareser bikî. Rovî çindika li xwe dixe tabî gelek rê û dirb de tê der û çiya û li pey peskûviyê digere leqayî tê dibê peskûvî dibê ha Dibê wele mîrê min nexweş e, nexweşiyekî pir giran e. Gotiye bila were çend deqe li kêleka min rûnê belkî sebra min pê bê, ez êşa min hinek teselî be ji min re. Dibê wisa, dibê wisa. Ê dibê lê çawa ku mîr wisa emir kiribe, ferman kiribe ez çawa nayim. Tabî diçin diçin hizûra mîr li kêleka mîr rûdinê, mîr jî êşa wî giran e, pirî êş êdî li canî dide û mîr devê xwe davê goyê pezkûvî ku ew ê dest pê ke bixwe. Bi zindî hên jêkirî û pezkûvî dema ku ji destê wî direve û goyê pezkûvî di devê mîr de dimîne. Tevî pezkûvî xilas dibe diçe wê carê, diçe dîsa roj û meh tê derbas min wext diçe rû Mîr gazî dike dibê rûbî dibê ha dibê wellahî dibê ev êşa min zêde zêde bû û dibê ewa çêbû qezakî ewa qewimî dibê lê belê ev peskûvî gere goştê wî em bixwin ji bo ku em baş bibin em çawa bikin dibê em çi bikin çi nekin dibê wela rûbî ancax te rê wî bînî bi xapandinê te çiqa ewê ewa em bêjin me wê aciz kiribe jî me wê goyê wê devê me da ma em bêjin me xor jî Lê belê bi fenegerikê hewce tu yê razî bikî bînî dibê baş e. Diçe rovî diçe tabî dîsa leqey peskuvî tê dibê peskuvî birayê peskuvî dibê ha dibê wele mîrê min pir nexweş e dibê gotiye bila were huzûra min belkî hinek sebran pê bê dibê na dibê carek we tiştê anî serê min û wê min xor û armanca we ku min bixwin Dibê na na dibê dibê ehmeq dibê te fehm nekir. Dibê mîrê mezin dibê pirî ji te hez dikir te fehm û firaset zanîbû devê xwe kir goyê te ew ê tiştek bi te bişêwira dibê tu ketî heyecanê û ku tu reviyê dibê goyê te di devî de ma. Dibê yoxsa qîmeteka mezin de te dibê wisa dibê wisa ê dibê temam kerem ke. Diçin diçin tabî diçin huzûra mîr û wela tînin Paskûvî jê dikin, şejê dikin, hemî goştî perçe perçe dikin. Rojê perçekî didin mîr ji bûna başbûna wî. Em bêjin heftekî de ro 15 ro mehkî derbas be goşt diqede êdî goya pê tedawî dibe. Paşî mîr dibê çawa bû dibê wela goşt qediya dibê lê serî wî tune bû dibê wela serî hebû dibê lê ka serî dibê wela dibê rovî xor. Dibê çawa rovî xor? Dibê wela rovî gotiye min jî ewqa ket pê re nîşan da serî jî heqê min e dibê xwe dibê gazî rovî kir. Gazî rovî dikir dibê rovî dibê ha dibê gelo ger ka serî dibê wela serî min xor dibê çawa te serî xor dibê e heqê min e ewqa min kedê pê re nîşan da vanê hatibû dibê dibê mêjî falan dibê wela mêjî pêr tune bû dibê tê tune bû dibê çawa mêjî tê de tune bû Dibê mêjî tê de hebîye dibê carekî me tiştê anî serî te goyî xwe reviya çû cara didiya çawa dihat xapandin dihat huzûra me dibê wela mêjî di serî de tune. Ev çîrok jê wa dawî.